Li ser Rojava bi rastî jî gelek heta niha xebat hatin kirin di warê gelek beşê hunerê de, sînemayê de, di wêjeyê edebiyatê de, di muzîkê de. Niha dîsa berhemek nû hatiye çêkirin, belgefîlmek li ser rewşa Rojava, têkiliyê Tirkiye û DAIŞ'ê belgefîlmek hatiye çêkirin û di 12 vê mehê de jî ev belgefîlm di qenala Elman a WDR de hate nîşandan. Kam bibînin bê kê ev fîlm çêkirî û bi çi hawî mijar girtî dest. Dewleta Tirkiyê wexta ku hatiye damezrandin di 1923 de Komara Tirkiyê li ser înkara netewa gelê Kurd hatiye avakirin. These women are very dedicated as a Kurdish fighter and as a woman fighter for their rights within the broader region of the Middle East that doesn't see a lot of equality between men and women. Îtîfaqa Kurd û Amerîka dîrokî bû. Îtîfaqekî li dijî terorê ji bo xelasiya mirovahiyê bû. Derhêner Kawa Akrawî û rojnamevan Gulan Akrawî ji bo şopandina rewşa herêmê çûn Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Gulan Akrawî diyar kir ku kişandina belgefîlmê di Îlona 2021 de dest pê kiriye. Derhêner Kawa Akrewî berê kamerayên xwe daye ser hevkarî û gefên dewleta Tirk û çeteyên DAIŞ'ê. Di belgefîlmê de derhêner balê dikişîne ser berxwedana jinên Kurd û ya Qesedê. Gulan Akrawî diyar kir ku di belgefîlmê de ew li ser gef, êrîşên dewleta Tirk ên ku bi droneyên rasterast sivîlan dike hedef jî sekinîne. Di belgefîlm de bal tê kişandin ku îro zêdetirî 4 milyon mirov li Rojava dijîn û jiyana gelên li vir rasterast di bin gefa dewleta Tirk û çeteyên DAIŞ'ê de ye. Di belgefîlmê de ku her wiha bal tê kişandin ser xetereyên girtîgeh û kampên ku endamên DAIŞ'ê tê de ne. Di belgefîlm de tê diyarkirin ku 12,000 çeteyên DAIŞ'ê girtîne û 50,000 kesên ku xizm û malbatên çeteyan in di kampan de tên girtin. Belgefîlm li ser bersiva van pirsan digere. Rojava çawa dikare xwe li hember dewletên cîran û ji nû ve derketina DAIŞ'ê biparêze? Ji bo sekinandina çeteyên Îslamî û rehabilitasyona zarokan çi çareserî hewce dike? Belgefîlm li ser di storyya qenala WDR ya Alman de weşandin. Û tiştê me digot û em jê tirsiyan ma çê bû? Me digot komek agir nav me de bêlin.